Dewrêş li dû axaftineke dûr û dirêj bi Huêd Begê Şêxê Gêsan Bafê Eferê Gêsî re tê gihîşt ku hêzên Gêsan û Tirkan li ser Girê Uzun Alçanê ne. Girê Uzun Alçanê li mabênê Wêranşarê û Serêkaniyê ye. Eferê Gêsî ew û Dewrêş bi hev dira biran e. Dewrêş birayê hespî xwe dayî Efer e. Vana li Şengalê berê diçûn hesp diçêrandin. Rokê hev didîtibûn, ji hev dihez kiribûn û bi hev re bûbûn bira. Kevir bi hev dira li Şengalê kiribûn erdê. Kînga va kevirê me ji erdê derkevin, Gotin wê biratî me jî ji hev biqetê. Deefer jî çer ku ji bin konê xwe derket û bihîst ku dewrêş fîncan rakirî û daketî erdê berî, ê ne şev pê şev e ne roj pê roj e. Digo lawo ê Xwedê malê vî daniyo, ma qe kes di milan de tune bû vê fîncanê rake, ille wî rakir. Ma nizanibû paşî milan dikê wî bi kuştin bidê. Ma ne navî wî û Edûlê dinya tije kirî. Alem û dinya dibên kurê Evdoyê Şerqî hindirî hingivî lêvê Edûlê mitî. Leke lê xistî li daw û êtegê 32,000 malî milan. Êvî çito va fîncana rakir dakete erdî berrî dikê dakevê cerga 3700 siwaran e bi deh û du siwaran. Min vaya bidiya, min çend şîret lê bikirana, belkî vayî gule min kira û vegeriya mal. Efer fikirî, fikirî ji xwe re riyak çêkir. Rabû hiropçî berdane nêv cêrd, nêv êsker. Hiropçiyan bang kirin, Eferê Gêsî dike şorekê bibêje. Efer bang kir got. Gelê Tirkan û gelê Gêsan dengê min tê wek giyan e. Xebera we jî jê hê ku Dewrêşê Evdî rakir fîncana serbixwîn ji ser sinî û tebaxa zêran li binaniya konê paşê milan. Bi duwanzdeh siwaran dakete erdî berrî li bona cerd û bêregê me Tirk û Gêsan. Vayê ku pê re daketine erdî berrî gişkî egîtin. Va şûnê em niha lê sekinîne jî kemîna mêran e û çiqasa ceng dibin li van deran dibin. Ger em û kurê Evdoyê Şerqî li vê derê li hevdi rast bên, em dikin dakevne cerg û tirada mêran e. Pirsa pêşiyan e, dibê lêxistin jî ya mêran e û rev jî ya mêran e. Berê wîn gişkî zanin hespî minî nêrî girgîn e zebt nabe. Rica min ji we hê hûn fersendekê bi min din Ez vî heywanî li va quçan biqelibînim û rehet bikim. Serdarê Tirk û Gêsan giyan qirar dan ku her. Efer ji cêrd û bêrek qetiya, girek di du qulibandin û hesp peîn kir. Dobekê balê xwe dayê ku her 12 heval li serî girekî kom bûne. Dewrêşî balê xwe tim li dorê xwe bû. Carekê balê xwe dayê kê ku tekî siwarekî derket yekî bi tenê. Got, Siwarek wî hanê ez dikim herim binêrim kakî. Dewrêş rabû siwar bû û berî xwe dayê. Ko nêzikî bû nas kir ku Efer e. Efer jî nas kir ku Dewrêş e. Her du gihîştine hevdi, xwe li ser hespan berdane erdê, rûyê hevdi ramûsan, hal û kêfê hev pirsîn. Sadûn jî ji hevalan qetiya û bi xar çû. Wan jî rûyê hev ramûsan û her sê li hamberî hev sekiniyan. Efer got Dewrêş, Bravo, ev hîro roja sisiyan e, em derketine ji nav mal û xwediyan e. Me li şûn hîşt qebîlê Tirk û Gêsan e. Xeber dane min ku kurê Evdoyê Şerqî rakirî fîncana serbixwîn ji ser sinî û tebaxa zêran e û seba xatirê qîza paşayê milan rakirî barê cerd û bêregê Tirk û Gêsan e. Ji wê çaxê hetanî hîro nekete çavê min xewa şevan e. Tema dewrêş, bravo, biratî min û te ne baskê kaniyan e. Me dobekê li sirega çayê Şengalê kevir bi hev re berdane erdê. Şikur ji kerema Rebî alemê ku em hîro her sê bira li hamberî hev disekirîne, bûne kuçkê argunan e. Silîpê li ser devî bîran e. Dewrêş, Bravo, dilî min liyan e, ma tu xwe nizanî ku me rakirî 3700 siwarî Tirk û Gêsan e? Bi duwanzdeh defan, bi duwanzdeh zohropçiyan, bi duwanzdeh bêraqan û pênce qîzê serokan em daketine erdî berî li bona 32,000 malî milan, ne bona we şerqiyan. Dewrêş got, Efer birawo serî xwe rake li min binê. Ez zanim ez ê di vê rê de bimirim. Hema ez li vî dilî xwe nabînim çare û mekûn û dermanan e. Efer got, Ma tu qe natirsî ji xofa Xwedê? Te bavê kal û diya pîr bi tenê di bin kon de hîştine. Tu gule min ke vegere mal û xwediyan. Dewrêş got, Bravo, min dobekê rakir fîncana serbixûn ji ser sinî û tebaxa zêran. Li binaniya konê paşeyê milan bi ser min de bû lîlîniya zilxitan, ez bûme nîşana pêçî keç û bûkan û qîzan û gişkiyan. Navî min li qebîlan gişkiyan belav bû. Ku niha ez piştî xwe bidime erdî berrî, devî xwe bidime mal û xwediyan, keç û bûkê milan wê herin li hamberê Edûlê bisekinin wê bibên, Tolê te dî çi kir kurê Evdoyê Şerqî? Qerezdarê min e pir in, ji beg û serdarê milan, wê yek fîncanê rakê werê dakeve erdî berî û bi we re têkeve cengê. Şanên Xwedê pir in. Dibe ku cerqînî bi we dixe we dişkirînê. Wê li vegerê Edûlê bibe herê bavê binanî konekî jê re perdakê li gêdûga bayê xerbî vegrê û bike meqamê bûk û zavan. Qey zihar ez jî wê çaxê sax bim li sirega çiyayê Şengalê bisekinim û li koz û perde û gulî mor bidime sêr û temaşan. Ma tu nizanî wê ji min re bi kulekê bê û ez ê bidime binaniya parçiyan pê serî xwe bidime diyarê qebrê axa Kendal û Gornan. Bira ez hîro bimirim ji min re ji wê royê çêtir e. Efer got, Bravo a yeke din. Ma ne tu Edûlê dixwazî. Ew li min. Tu here li mala xwe li Sirega Çiyayê Şengalê rûne, em e bajone ser 32,000 malî milan, me sewnd xwarî. Em e arekî berdine konê paşê milan, bira dûman rabê qatê ezmanê heftan. Em e ji binanî konî paşê milan derxîne sandiqê zêran, wardata 32,000 malî milan. Li vegerê tu Edûlê ji birayî xwe bixwaze. Ez e bi gulî wê mor bigirim, bavê me binî konî te, tenê bira dîndara wê bi te re nerê diyarê qebrê axa kendal û gornan. Dewrêş li wê şorê serî xwe rakir got, Efer kekê dilî min liyan e, te bi vê şorê berda dilê min xulî û pêt arê daran e. Eger ez niha vegerime mal û xwediyan û tu gulî Edûlê bavê jî binanî konî minî mezinî dibê xan. Eger rokê şorê min û wê li hev dinên, wê li hamberî min bisekinê wê bibêje, Eger tu pir peya bûyayî, te piştî xwe nedida erdî berî, te devî xwe nedida mal û xwediyan. Tu damîşe sama şêran nebûyî, xelkê ez avêtime bin konê te. Qey zihar tu jî hîro li serî min dajoyî qanûna mêr û jinan e. Bravo, ew şora wê di hindîrî min de bi kulekê bê. Ez ê pê serî xwe bidime diyarê qebrê axa kendal û gornan. Efer pir bergeriya çare lê nedî. Dewrêş jî balê xwe dayê ku Efer wî bernadê. Dewrêş çav bi Sedûn re dagirt got, Şalê tu qehrekê di ortê min û wî kî belkî biqeherê û herê. Vaya bi aştî dest ji me bernadê. Ê Sedûn hînî bilmez û tu nasiya xwe û Efer jî pir tunê. Li paş Efer sekinî û rim û şûrkanî veweşandî. Bi ser Efer da bû gurîniya xûna mêran. Wexta Efer dî ku bi ser da xûn hat, şabûr bi hespê da dagirtin, hespê xwe ji bin çekir li tertîba xezala sor li piştî çiyan, derket ji navbera her du biran. Bang kir got, La dilî min liyan e, min digot belkî biratî min û we ji nav me ranabê heta roja serî xwe didime diyarê qebrê axa kendal û gornan e. Ez Efer im, ne yî harî wergî dîn im. Ez dikim bask û qanadan ji kê derê wîn im. Xwe bavê me sireka çiyayê Şengalê kevirê biratî ji bin erdê derxînim, her yekî bi hêlekê de çekim û wê biratî ji navbera te û xwe biqetînim. Ha tira dû ha meydan e, were em dakevne meydana mêran, pêşirê xwe bidine pêşirê hev, em binêrin kî ji me berxe kî beran e. Wexta dewrêş balê xwe dayekê ku bi ser eferta xûn tê, bane Se'dûn kir go, Law Se'dûn ez dewrêş im ne yê harî wergî dîn im. Ji gavê din û vir de ez xûna narîn bi ser kekê xwe efer da dibînim. Tu dikî ku ez niha destî xwe bavê me ser qebzê lezgan di gerdenî te yî xelawî de lêxînim, serî te bi dora serê efer re bigerînim. Wexta Sadûn dî Dewrêş vaşo ro kir, go, Dewrêş birawo dilî miliyan e. Vaşo re pêşiyan e. Tu meriyan dişînî dizî, pê re li meriyan didî gaziyan e. Tu were ez û te va pêsîrê xwe bidine hev û di binêre ji me herduyan kî berx û kî beran e. Dibê herduyan li çengê xwe gerandin ebê dirûziyan şiqînî kete herdu biran pozî riman kutane nêv guhê herdu hespan û hêrîşa ser hev dikirin toz û dûmanê xwe avête qatê ezmanê heftan. Dibê wexta ku her du biran pêsîrê xwe dane hevdi, şîqînî kete efer, hest peîn kir û xwe avête navbera herduyan, go, Dewrêş, bravo, tu dikî le kakê li daw û êtegê mixînî, ji daw û êtegê min narê heta roja ku serî xwe didime diyarê qebrê axa kendal û gornan e. Alem û dinya wê bibê. Eferê Gêsî mêrekî fesad bû, kete nav her du biran, li erdî berî şergê bi guman, meyt û cenazê wan çekirine çolan. Ez ketime hed û bextê tê Dewrêş birawo. Min qusura Sadûn av kir û da binaniyê nigan. Ku Efer jê bi dûr ket, Dewrêş banê kir û got, Birawo, dema em dikevine cengê û ez û te va li tala hev tên, Mebê ez û dewrêş biran e. Min berê gotî, kes li pêş çavê min nabê xewan, ne ji bavan, ne ji biran, ne ji meriyan, xeyn ji qîza paşayê milan. Efer berî xwe da cerd û bêregê tirk û gêsan, dewrêş jî şûnda vegeriya.